Ziyad Andora yek ji bi milyonan penaberên ji şerê navxweyî yê Sûriye reviye. Ziyad û birayê wî bi hev re berê xwe dane welatên Ewropa. Birayê wî li Almanya cih bûye û ew jî derbasê Brîtanya bûye. Min sê xwişk û birayek hene. Birayê min li Elmanya, ew jî penaber e. Xwişkeka min li Tirkiyeyê ye û her du xwişkên min ên din li gel dak û babê min li Sûriyeyê ne. Catherine û Charles Elliot hewl didin ku alîkariya penaberan bikin. Ji bo vê yekê di mala xwe de mezelek ji bo penaberên neçar amade kirîne. Both my parents were refugees actually. Bav û diya min jî penaber bûn. Dema Hitler dest bi hêrişan kir, wan her tişt li pişt xwe hêla û revîn. Şerên seranserê cîhanê bûye sedema bi milyonan kesan dest cih û warê xwe berdin û koçber bibin. Ew di vê rêya penaberiyê de rasterast gelek astenga têne. Çêrûka Ziyad jî yek ji wan çêrûkan e. Bi taybetî di rêya derbasbûna Ewropa de astengên dijwar hat pêşiya wî. Piştî seferek metirsîdar Ziyad serdê giravên Yûnanistanê bû û wî demî bi berê xwe da welatên Balkan û Almanya. Dema Ziyad gihişt Fransa di kampekê de heft meha sekinî û piştî wê derbasê Brîtanya bû. Gelek zor bû. Saetekî ez di gemiyê de mam bo gihiştina Yûnanistanê. Di deryayê de baran li ser me barî û rewşa me xirab bû. Di dawiyê de Ziyad xwe di otobîsek de veşart û derbasê Brîtanya bû û li wê derê jî daxwaza mafê penaberiyê kir. Hindek car ez di nav daristana de bûm. Hindek car bi trompêlan, hindek car jî bi otobusan min hewl dida ku bigeme vêrê. Ev trajediyek gelek xirab e. Hemû kes ji şerî direvin da ku xwe biparêzin û ez bawer dikim ku em hemû rawestayne heta ku tiştên nebaş tên serê mirovan. Şer berdewam e û divê em hemû harîkariya penaberan bikin. Niha Ziyad jiyanekî nû li Brîtanya heye, lê belê dilê wî li derek dî ye. Niha ew li gel malbata Elliotts bi hev re xwarinê dixwin. Lê belê hêviyê wî ew e ku rojekê ew bi malbata xwe re rûne û di rewşek aram de xwarinekê bixwe.